Îro salvegera duwazdan ya fermana 74an ya li dijî civaka Êzdî ye anko ya li ser Çengalê. Dema ku beriya 12 salan çeteyên DAIŞ'ê bi hovane êrişî Şengalê kirin û gelek komkujî pêk anîn. Bi beşdariya sedhezaran kesî li seranserî Şengalê şehîdên ku di fermana 74an pêxistina mûman hatin bîranîn. Sazî û dezgehên ser bi Meclisa Gel û YNK ya Şengalê serdana gorên komî yên li Herdan, Gir Zerik û Sîbaya Şêx Xidirê kirin. Li wir Hevserokê Meclisa Gel a Şengalê Azad Hisên daxuyanî da. Azad Hisên diyar kir ku 12 sal derbas bûn jî lê heya niha civaka Êzdî hestiyê zarokên xwe yên ku nehatine rakirin dibînin. Her wekî got, Em vê dewleta ku mafê mafê me nas nake şermezar dikin. Pêwîst e civaka me li hemberî vê dewletê be xwedî helwest. Daxwaz tenê em di nava aştiyê de li ser axa xwe ya bav û kalan bijîn. Yek ji navendên din ku bi awayekî girseyî merasîma bîranînê lê pêk hat, ber xendeqên Sîbaya Şêx Xidir bû. Bi hezaran kes lê kom bûn û şehîdên berxwedanê û fermanê bi bîr anîn. Gel li ber xendeqan wêneyê şehîdan danîn û mûm pê xistin. Em dibînin hetanekî de nuha hiqûqê wan, heqê wan ê hemişandiya li dewleta Iraqê de, li Umem el Mutehîda de hî kesî nehatiya xwelî nekiriye xwe yê heq û hiqûqê wan bi cî naniya. Em dewletê şermezar dikin. Berî ve 12 sala weke îro li ser van satira Van cangoriya rûyê xwe da û serê xwe dan û em dibîjin em ser saxiyê ji malê di wan re dixwazin. Yekî kiribûn heyateke besît, dixwestin li ser axa xwe jiyan bikin. Li sibeha sisêyî heşt de êrîş hate ser vî gundî û gundê Sîbayê raste ferman li ser xelkê Êzidî û xelkê Şingalê hemûyê bû lê em karin bêjin van her du komalgeha Berxwedaniyeke bê hempa, berxwedaniyeke bê navber hemberî tîroristên DAIŞ dane meşandin. Û lê nebû siber. Çi guneh kiribû ku di xefka xwe nebaş de dinan. Rêbwar im. Rêbwarekî bêkes û cihûwar im. Belengazekî bê. Xwedê hemû şehîda û cangoriya.